Merheba şeara. Ez îro dixwazim kitêba xwe ya Işq û Evînê ya bi navê Siyabend û Xecê bi we bidim nasîn, nîşanî hewe bidim. Siyabend û Xecê, Çêroka Siyabend û Xecê. Kitêba Siyabend û Xecê 215 rûpel in, sayfa ne. Çêrok helbest e, arûz e, wek ya Mem û Zîna Ehmedê Xanî ye. Ji xwedêdana Siyabendî bigire hetanî mirina wî, çêroka wî û Xecê bi helbest hatiye nivîsandin. Kitêb xurrî kurdî ye. Ji 83 beşan, bêliman pêk tê. Bi destûra we ez ê du beşên wê ji we re bixwînim. Beşa ewil dema Siyabend birîndar dibe û Xecê gozinda jê dike ku çima ew li pey lêrî ketiye û bûye sebebê mirina xwe. Beşa dudoyê jî Siyabend bersiva Xecê ya vê meselê dide. Xecê gozî Siyabend dike. Qîrek li Sîbendî kir Xeco jor, ema wê bi şeklekî birîndar. Sîbendê delal çima te ev kir? Roja li me ronî bû te şev kir. Ma min ji te re negot bi têrî, zinhar neçî nêçîrovî nêrî. Destê me gihiştibû muradê, ema te berê xwe da înadê. Min bo xwe dikir xiyalî her dem, min radikira ji qelbî her xem. Em dê biçûna diyarkî dûr e, hicret bikira zûzanê jûr e. Dê şa bibûna bi wesleta xwe, mesûd bibûna bi dewleta xwe. Dîlaneke xweş me dê bikirba, da ew reqîbê hesûdî min ba. Dawet rêkiro bo her cîhato mitrûb dê digel dihûl bihato. Govend bigero bi xurt û qîzan, xurt û keçikên me têr bilîzan. Dê ez bigerom li şehr û sûkan, min dê kirîba lîbasê bûkan. Anba qeziyek li gorî bejnê, ya qîs li xwe dikin îdan û cejnê. Paşê biçûma welatê Bûtan, ewcî û diyarê xort û dûtan, şalşapikekî Bûtanî baniya, serqamet û bejna te min daniya. Daku kesekê negota bo te, zava ji hêla cilan ve rût e. Dê ez bibûma erûst û zava, bo wê min dikir dua û lava. Ema te nekir bi gotina min, Îcar tu binêre sotina min. Ma dê çi bikim li vî çiyayî, teskînî dibit dilê viyayî. Siyobend gozî Xecê dike, cewaba wê dide. Sîbendî berê xwe da Xecê got, Bes tu bilûrîn li min te dil sot. Sîpan şewitit bi av û kanî, nînin tê de qet çi mal û xanî. Tevda bi dûl û niwal û teht e, wijdan nîne jê re zûr bêbext e. Daîm vedidit bû xelkê davan, mirwet nîne wê bû bûk û zavan. Lewra me ji wê re îltîca kir, bû rê bide ew me jê rica kir. Lê wî li vî halê jor nenêrî, wî şande li ser me pîse nêrî. Çerxa felekê çiqas bêbext e. Her dem li me kiriye zor û zext e. Her çend bi birînê doxî dor im, lê hêj ji bo weslê hêvîdor im. Çovê te yê Rebbî bû te doyê, wellah bi tu reng girîn lê noyê. Layiq ew e her mirov lê nêre, nêrîn ji bo şexsî xêr û bêr e. Xayet sipehî tu şehke zulfê do ew qewî kir ji bo me ulfê. Qedrê xwedêkî herî tu gundî hawar bike hin peya û cindî. Bo min bîne 23 werîson paşê vegerî bo vir tu dîso. Hemyon bi hevû ve tu girêdî daxîlî bo min wê hêdî hêdî. Min derxînî tu ji vê niwalê Lew ez herişîm di nav vê çalê. Gazî bike tu hekîm kî baş e. Do ew binêrit birînê laşe. Hêvî heye min ji Rebbê bonî nêzîktir e ew ji rûh û canî. Şîfa bo birînê min bişînit, belkî sihetê bi şûn de bînit. Dîsa evîna xwe em dewam kin, wê şerbeta lêvê hevdu tam kin. Heçî bixwazit vê kitêbê bisînit, bila telefonê bide min. Telefona min, nimreya min 0545 738 59 38, 0545 738 59 38. Bimînin xêr û xweşiyê de xatirê we.